Li ser camêrek heye, ew jî hevalekî min e. Hevalek xwe yê keçik heye, qîz e ew nakê. Belê. Xort û qîz dibê tiştek navberî me de nîne lê ema heval dosta min e, weke em bêjin best friend. Di nava di rojê de ew xort bi rojî ye, qîz bi rojî ye û pev re diaxivin. Belê. Eva العشق الممنوع çi ye eva? Teyib rojê de be yan ne rojê de be. Çê nabe kur bi keça re biştexile. Çê nabe kur bi keça re biştexile. Yanî hurmetê we male heye, rêzbûnê we male heye. Çima tu keçê xelkê re diştexilî ye? Rojî ye ne rojî ye? Taban tu bi we re biştexilî rojî te naşke ema ecrê rojî te dişke. Ecir namîne. Tî yan tî, keç e yan kur e. فالأصل الإنسان براستی دووری وە چتە هەرێ حەتانی شەیتان نەکەوە نێو وەنا da û ne tişta yanî ziyad kûr nekin. Fe rojê de be yan ne rojê de be çê nabe kesî Misliman rastî keçê û jinê xelkê re biştexilin ne jin û keçê xelkê çê nabe bi kurê Misliman re biştexilin ne wan bifetnînin jî. Fe rêz û hurmet ji malê xelkê re bigirin û hurmetê xelkê bi rêz bikin çimkî ev keça mezin bûye yanî bi westayî mezin bûye zanî bi êstirgê dayik û bav mezin bûye fe keçê xelkê xera nekin û dilê wan neşkîn heger bi rastî tu ji wê hez dikî here malê bavê we û bêje filan ez keçê te ez dixwazim ser sunnetê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Heger bi rastî tu hez dikî we here we bixwaze ji bavê we ne bes dilê we neşkîne û Allah subhanahu ve teala jî nexedbînin ser xwe çimkî ew ji muherremat in bi rastî. Kerem. Belê.